بلوچستان مال ایرانه. بلوچستان جگر گوشه ایران. بلوچستان فرزند ایران. بلوچستان مال ایران. ایران جدا نمیشه. Seqizî nîdin tu gişt Kurdistanî Jîna giyan tu xweyşke Îlam û Kirmaşanî Tu dalig gişt geteyr Kurdistanî. خس و خاشاک شدیم، دشمن این خاک شدیم، عامل آشوب شدیم، همیشه سرکوب شدیم، هدف تیر شدیم، جوون بودیم پیر شدیم، اسیر اجبار شدیم، از شما بیزار شدیم. آره درسته، حال من خوب نیست، ولی امید دارم به فردای کشورم، به باقی مونده جوونیم، به حالم، به آرزوهام. آره من امید دارم. فردا که بهار آید آزاد و رها هستیم، آزاد و رها هستیم. ایران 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 ایران. کێ ئەیزانی کاوە تەنافەڵخەن بۆ شارێ، دەستی شەقامیش ببڕێن، کۆڵان بدەن لە دارێ. لاوێکی شەرمەوێن بووم، مێشکم دەدرا بە ماران، ئێستاش کە پیر و ماندووم دەرێم دەکەن لە شاران. بە تەنیا جێم مەهێڵن، بە تەنیا جێم مەهێڵن، ئەمشەو زریانم چێنێ، ئەمشەو. شەو زریانم چێنێ تەموو مژدام دەپۆشێ تەموو مژدام دەپۆشێ مانگە شەو دەم ڕفێنێ مانگە شەو دەم ڕفێنێ مانگە شەو دەم ڕفێنێ. ما چه ناوا درد دل مندم شوارو دل چینه این آله تا که چی. ئێمە پێشمەرگەین هەتا ماوین ئەژین نیشتیمان ئازادەکەین لە خوێن بژین ئێمە کوردین نابەزین جەنگاوەرین نابەزین ئێمە کوردین نابەزین جەنگاوەرین. عدالت نیست آقا جان، مگر کوری نمی‌بینی که دزد خانه آزاد است و صاحب خانه زندانی است؟ چه اسلامی چه ایمانی جناب شیخ، باور کن مسلمانی نه در ریش است و نه داغ روی پیشانی است. دلت پیش خدا باشد سرت در دیگ بیت المال، قضاوت با خودت اما کجای این مسلمانی است؟ تۆ بەهێزی نامری مردن لە ئاستا کۆیلەیە تۆ بەهێزی نامری مردن لە ئاستا کۆیلەیە چونکە گیانی تۆ دروشمە بانگەوازە ڕێگەیە. ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ. ڕۆژهەڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوا چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵمەتی ئێمەیە کڵپەی ژینای ساقز شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژن ژیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهەڵاتمان ڕۆژهەڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوا چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵمەتی ئێمەیە کڵپەی ژینای ساقز شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سووتان ژن ژیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهەڵاتمان. بەڵێ تەماشاوانن هێژا ئەو دەمە و هەموو دەمێ بە باش هیوادارم هەر باش و ساغ و سەلامەت و کەیخۆش بن کەیخۆشم کۆجا کردن د بەرنامە کردن و مژا کردن د خزمەتەوەی ڕێزدار دەمە بینەرە ڕێزدار خەبات شۆرش بەرخۆدان لە ڕۆژهەڵات و کوردستانی و ئیرانی بەردەوامە و گۆری ئەو ئاگاداریەین ku hene rejîma Komara Îslamî Îranê jî bi hemû awayî hewl dide berberkanê te wê nerazîbûnê te wê şorişê te ew înqilabeka dest pê kiriye bisekine bi hemû plan û bernameyê ku xwe hene. Hejmara cangorî û qurbaniyên vê şorişê jî roj bi rojê zêdetir dibin û ew ku çaverê dihate kirin Komara Îslamî çawa. Reftarê bike tew xelkê nerazî jî diyar e roj bi roje zêdetir xwe nîşê dide. Hejmar amar diguherin, amarekî deqîq nayê gotin lê gorî ew agadariya ku me îro bihîst basê 330 kes cangoriya tê kirin zêdetir ew e ku berdest e bilî ew ku ya rastî carî diyar nine. Wek ku din li hemû bajarên Kurdistanê xebat û berxwedan didome bi awayên gelek taybetî, bi coşekî taybetî hemû xebatkar û qehremanên li meydanê de berxwe didin û sekinîne û didomînin. Em ê jî gorî ew bernameyê ku me danîn pêşiya xwe careke din bi mijarekî li ser girêdayê vê Rewşa niha li Kurdistanê û Îranê bare gotûbêj û danûstandinê bikin tew rêzdarek ku çawa bas bikim li ber xwe hatiye naskirin li hemû beşên Kurdistanê bilî Rojhilatê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê û Başûr û Rojava Kurdistanê jî tê naskirin. Her bîna navê xwe Heval hemû bi başî ew li nêzîk we evî şexsiyetî baş nas dikin keseke ku şorişa gelên Îranê li dema şorişa hember rejîma şah paşayetiyê de şoriş û xebat û berxwedan û hat dest pê kir hate refên xebatkaran ku Hizba Demokratîk Kurdistana Îranê û vê heyamê hetanî destpêka vê şorişê hember malayê desthilatdarê Komara Îslamî Îranê jî her berxwat de, her xebatê de, her şorişê û têkoşînê û ew xebat û berxwedana refên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê de didomîne. Rêzdar Kak Rostem Cihangîrî îşev bi me re ye em ê bi hev re gotûbêj û danûstandinê bikin. Kek Rostem ser çawa gelê xêr bê û spas be ku te daweta me qebûl kir û tu bi me re îro. Ez jî spasê li te dikim Kek Mêhran, hêviya min sax û silametiya we ye û li rêka we de silavê dinişînim bo hemû bînerên ku îşev li wê bernameyê dinêrin. Hêviya min sax û silametiya hemû layek e. Memnûn im bo zehmetên ve û hêvîdar im hin li kar û xebatên xwe yên ragihandinî û eşkerekirina cinayetên Komara Îslamî derheq bi miletên Îranê bi xasmanî gelê me yê Kurd ku ewa bi mudetê du meha ye li jêr serhildanekî mezin bê wê nedaye û ew serhildane bûye baîsê wê nê ku seraserê welat bigire. Ez li xizmeta we de me. Xizmet lê me be. Gelek spas kek Rostem gelek xêr bê ser çawa mandî jî nebî. Kek Rostem bilî ew gotî halpirsî û ev halpirsiya normal e rojane rewşa we vê gavê tu çawan tu xwe çawan î rewşa we çawan e? Rewşa me ya hemû pêşmerge û kadr û kempên hizbê paş wê cinayeta derheq bi kempên hizbê hatî kirin, ehzabên rojhelatî bi xasmanî ji Hizba Demokrata Kurdistana Îranê hat kirin. Teqrîben paş ew birîna mezin ku li bedena hizbê kewt, şehîdên me dan û niha wez'eke aram e û lê li her hal de wekî dibêjin pêşmerge ye, hemîşe rext û tifang û çekên wan pêwe ne. Li halê amadeyiyê de ne bo her bo her iqdamekê lê bi xwe dizanî xebat e û li xebatê de ji bi qewlê dibêjin digel Komara Îslamî tu digel cinayetkerîn hikûmeta Qurûna Wistayî tu rûbirûyî û memûlen digel vi de ji usûlen xebata medenî nayê kirin xebat li meydanê de şer û xwên e. Baş e noke bi qewlê dibêjin normal e. Baş gelek spas. Kek Rostem ji xwe êwan bernamene de gotinekî ku ez zû zû dubare dikim bi rastî ev her dîtina min e ez bi wî awayî bas dikim. Ji xwe piştî 43 sala derbasbûn li ser temenê Komara Îslamî Îranê de ew rewşa gelek xirab û nebaşê ku anî ser Îranê bi giştî ew hemû kiryarê ecêb xerîb ku her li Komara Îslamî Îranê tên. Yanî bi rastî eger kesekî hetanî niha layenekî Komara Îslamî nas nekiribe îcar çi behanê din lazim in ya çi aliyê din ya çi delîlê din lazim e ku Komara Îslamî bê naskirin. Bi baweriya min zû de hatiye naskirin. Hizba Demokrat Kurdistanê Îranê ve 40 sal berî niha Komara Îslamî Îranê nas kir. Ew ku hinek taze. dest pê dikin ew ê ew ê tiştê dibînin. Ji vê rojê berpirsekî hizbî li bersîva hin aliya de gotinekî bi farsî gotibû gelek alîkariya te ez ê hev ew ê bîna parçan farsî gotiye ez ê wisa bêjim dibêje Pursişî bisyar bozorg bozorgê menişanê ki în rûzha mutewecehê mutefekirînî siyasî mîşewed. Çera rejîm der Belûçistan û Kurdistan çenîn bîrehmanê cinayet mîkuned? Pasixî ez cinsê dîger deqîqen bidan illet ke 40 sal tûl keşîd ta beraytan sual berengîz şewed. Eynî ew ew ewa min bas kirî bi awayekî din. Geş û baş e keko ew bi dîtina te pêdivî ye niha jî mirov bêje xelkê rejîma Komara Îslamî Îran e. Yanî niha jî hinek aliya ve ew pisyare her tê pêş û her gere bê baskirin. Te ew ê çawa dibînî? Kerem ke. Mixabin em digel ferhengekî şownîzmî meznixwazî rûbirû ne. Mixabin şorişa netewî nûke em digel esla ew şownîzma ku em digel rûbirû ne ferq nake çi îslamî be yan bi qewlê ku ez gelek car bibînim çi kirawatî be çi emame be çi çep be çi rast be mixabin li wê barê we Qet mafê netew qebûl nakin ku li Îranê de çend netewe heye. Nûke me li tarîxa Hizba Demokrat de me rejîma paşayetî tecrübe kiriye. Berxurda wî rejîma paşayetî ku nûke kurê wî hatiye dibe opozîsyonek û qewla dide û azadiyê dide filan dide. Me komarek serdemî wî hate Hilweşandin, rehberê yekem rehberê Hizba Demokrat û Serokkomarê Kurd bi destê wê binemalê û li dadgehekî bê dadgehî de bi bê ewe bi bê ewe ku mafê mafê ewa ku dibêjin difa li xwe bikin li erzekî çend roje de yan bilin yek mange de mehkemek mehkemeyekî teşrîfatî bo pêk înandin. Di gel vê mehkema teşrîfatî ji ku pêk înan karî difaekî canane li gelê xwe bike, li mafê xwe bike, li welatê xwe bike û hate şehîdkirin bi destê wan. Duwayî wan paş çendîn sal sala 79an, 1979an ku serhildana gelên Îranê dest pê bû, dîsan em di gel nizamekî dîke dîktator rûberû bûne wekî nizama kevneperest Komara Îslamî ye ku Li serdemê şa de digel ewe kirawatî bû, dew li pêşkevtin û demokrasî û mafê mirov dikir, kirawat digirê da û xwe medenî nîşan dida. Ewe hotiwe berxwed kir. Em niha li digot li Îranê de tenê miletek heye, milet yek milet heye ew jî miletê Îranê ye û li dîdgeha wan de jî miletê Îranê miletê ew beşa ku Netewên Îranê ku tê de zala bi ser hakimiyetê ku bi Faris hatiye nasandin, ew bi vê barê ew dîdgeha wan bû ku hemû ew netewên dîke Îranê hewlek yekcar zonca ku asîmîle bihê kirin, Kurd bûna xwe bîr bike, Farsî qise bike, Farsî bixwîne, îdara de libasê xwe bigore, serdemek wekî ku bas tê kirin heta libasê Kurdî Cemedaniya Kurdî, ferhenga Kurdî, kultura Kurdî welê kir heta bo hindek Kurda jî bibû cihê şermê ku bi van libas û kulturên xwe rabe û rûyê ew ke. Em digel van nizamê rûbirû ne wek ku nizamekî laîk bû xwe bi demokrat dida nasan û xwe bi welatekî pêşkeftinxwaz yan dewlet sîstemekî pêşkeftinxwaz e wî serdemî li dinyayê xwe dida nasandin. Paş van, paş hilweşîna wan Em digel nizamekî kevneperest e wekî Komara Îslamî rû bi rû ne ku ew jî vê carê kelîme wê guhorî. Dina sîstem teqrîben ewa ku digel xelkê ber xwe çan dike wekî Komara Îslamî bi navê ummeta bisilman behs li Îranê dike. Wextê ku behs li ummeta bisilman dike yanî hemû kes li jêr ebaya melan, li jêr ebaya îslamî ye ku bi xwe bi dîdgeha wan de îslam çi ye ku bi dîdgeha mumkin e Min ê Kurd yan kesekî dike yê Ereb Îslam bi çi şêweyekê dibîne, ema li sîstema Komara Îslamî de anekî dibîne digel sîstema Komara Îslamî ya Şîeye Îşna Eşerî rûberû û hemû kes dibê Velayeta Feqîya wî qebûl bike, ew ê qebûl neke mufsidun fil erz e û dijminê welat e û dijminê Îslamê ye. Darûdestên emperyalîzm û darûdestên welatên dijminkar e û boye bi vê şêweyî berxwed dike. Yanî hemû tişt têxe jêr kirasê îslamê de bo ew e ku neteweyan mehf bike, nehêle bimîne. Wextê ku em wane didene ber hev, bere xwe didenê, digel ewê ku nûke xwe bi şoreşger û înqilabî texîr û tehewulatxwaz dizanin û digel Darê Komara Îslamî û ew li welat derbider kirine û tu têyî ser wan meseleyên netewên Îranê li gel wan dikevî behs, mixabin dibînî hemû wek yek fikir dikin. Çi ew ê li desthilatê de, çi ew ê li opozisyonê de. Niha lefza gotina ew ê li opozisyonê li ser dîdgahê van, li ser mafên netewan yan li azadî û ewa ku bi xwe dibêjinê de mafên şehrvendî, hevwelatî behs dikin, sibey rojê bête Serkar mumkin e tiştekî be. Bi xweşiya we heta niha dişên bêjin we bo bi nezera min bo spasê jî dibe ku tenya rêxrawekî seraseriya Îranî heye ku gelên Îranê bi nav tîne yanî dibêje miliyetê miliyetên Îranê gelên Îranê Sazmana Mucahidînê Xelqê ku wextê xwe li salên 60 digel Hizba Demokrata Kurdistana Îranê paş bû tibêjekî yek Diyalogekî zor sîstema xwedmuxtarî digel Hizbi Demokratê emza kiriye û ewan rojane jî dîsan îlan kirin ku me bawerî pê wênde ye. Ew e teqrîben li dişên bêjin li dîroka Îranê de tenya rêxraweke ku behs lê dike we we bûye senedek li nav dîroka xebata rizgarîxwaziya Îranê û Kurdistanê bi taybetî. Boye mixabin heta dirêşe li van negirt, êş li van nagehe, ew opozisyona dîke şahenşahiya çep e, nizam çi ew ne. Mixabin gela cara jî mumkin e em gelek bîr dûr neçin hetû çaw lê bike xebernigarekî jin li dezgehekî mu'tebere cîhanî Li London li BBC'ê de behs dike dibêje ew înqilab nîne, ew menzûr bi jêrperde re bo parçe parçekirina Îranê ye. Ew êdî xwe bi însanek jineke ku ew şorişe îro rojê bi ser şehîdkirina jinekê de rû da navê Jîna Emînî kiçe Kurdek e. Digel ew wek wî hawregez bûye yanî menzûra min jin bûye wekî wî dibûa piştvaniyê bike. Dibûa li li ber sîstema sitem û fişara Komara Îslamî Helatiye çûye London rûniştiye. Li televîzyonekî muhtebere cîhanî ku London rêve dibe tê de dirûnê û dixwe û li demokrasiya wî welatî, li azadiya wî welatî û pêşkeftina wî welatî îstifade dike, îstifadê dike, mifahê werdigire. Ema wextê tête ser Îranê Wê bûye bilendgoha Komara Îslamî, dibêje ew dijminên Îranê ne dixwazin Îranê parçe parçe bikin. Ew cewaneke, jineke, ew dîdgeha wî ye. Eger tu bere xwe de wî ew ê ku li hakim hakimiyetê de ye, ew ê ku dixwaze sibey rojê hakimiyetê bigire dest xwe. Bi kurtî tefawuta miletên Îranê, miletên bindesta Îranê digel ew ê ku merkeznişîn in, ew ê ku dixwazin li dahatiya Îranê de hakimiyetê bigirine dest xwe, tefawuta me wan ew ye. Em dawa maf û azadiyê dikin, ew tenê dawa kursiyê dikin. Yanî li Tehranê bişte ser kursiyê. Ew şerê wî bû kursiye lê gelên dîke yê Îranê şerê wan ser mafên berheq wan e ku li wan hatiye zevitkirin. Boye dîdgahên me Li vê barê di gelek tefawutî hene û ewa me pê waye ji mumkin e li Komara Îslamî jî hiloşe digel sîstemekî dike jî. Eger bi vê efkara ku îro rojê ewan hene li sibey roja Tehranê de bêne ser kar pê wê efkarê bin şoreş û berxwedan li seranser Îranê cayê dê her berdewam be. Mixabin ewa dîdekî şovenîstî ye ku îro rojê li dîroka Îranê de bi dirêjayiya tarîxa Îranê de heye û Min pê waye bi wan ziwana carê hel nabe. Ewa şoriş û berxwedana gelên Kurd û Belûçistan û Turkên Azerî û Turkmenistan û Ereb û ewane ne dê bikarin sernûşta ayendeya Îranê diyar bikin û ewan bîne ser eq yan dibe madam xwe digel yekparçeyiya axa Îranê xwe gelek dilsoztir nîşan dikin debî tu maf Mafên wan yê siyasî, yê milî, yê hiqûqî, yê çizanim. Şehrwendî hemû bi tevavî qebûl bike û sîstema ayende Îranê sîstemekî mutemerkiz bi hîç şêweyekî nabe li Tehranê de destûr bide bo hemû Îranê û ew qudrete dibe teqsîm bê kirin, dabeş bê kirin, parve bête kirin bi ser hemû netewan hingî ye Îran dê xweşiyê bi xwe bîne dena wekî dike şer û kêşe dê her berdewam bin. Belê. Gelek spas bi vê gotinê xwe destpêkekî bixwe destpêkekî baş bû te bi awayekî giştî çatek kewte ser gotûbêja me ya îşev hemûyê. Lê eger em hinek zêde aktueltir bi rojevtir bêne nav mijarê li tu zanî ew gefên Komara Îslamî ya Îranê desthilatdariya Komara Îslamî ya Îranê berdewam bû bi taybet aliyê we gelek hebûn. Desthilatdarên eskerî yên Komara Îslamî Îranê Spa, Pasdaran û heyca her carê bi berpirsekî wan didekeve meydanê wan çend rojê dawiyê gefê wan berdewam in tevî ew gefê ku pêş de li we kiribûn li Hizba Demokrata Kurdistanê Îranê li ew aliyê din ê Kurdistanê. Niha gorî ewan gefana ewan nisbet van gefana Helsikevtî çan helsikevtî dikin yanî hûn çend cidî digirin ew ê mesela gefê wan û rewş çawa ne bi vê hindê ve? Kek Mêran, min cara ewilî jî got, tu digel sîstemekî totalîter, daxiraw, dîktator, bo wî mafê însan metreh niye, bo wî însaniyet metreh niye. Her kesek digel bîr û bawira wî Digel hizra wî yek nebe û heta pisyarekê li vir bike. Ji ew dîdgeha te hoya pisyareke ew e cewaba û çi ye li refê dujmina didanê. Boye dujminên te her çî li ser te bêjin û her tehdîdekê li ser te bikin tu debî bi cidî werbigirin. Em ew tehdîdê Komara Îslamî hemû bi cidî werdigirin û mixabin heta noke jî her çî me bi cidî jî wergire xwe amadegî ji me bo kiriye dîsanê Tu bere Xwedê cîbecî kiriye. Boye em hemîşe li vê çavranê wê hindê ne ku qet me bawerî pê wê hindê nebûye ku sibeynê Komara Îslamî bête ser vî eqlî ku li bata mûşegan, li batî guleyan, li batî xwînê destke gula em bidin hew. Em digel vê sîstemê rûberû ne boye tişteke hîç alûgorê serde nehêt heta ew nizame li ser vê eql û mentiqê be. Û her wextê dixwaze bêjte te jî dixwazim ger te diyalogê bikim hetmen bizane pîlanekê bin serî de heye ew pîlanekî dijminkarane û namerdane heye ku me li dîroka xebata xwe digel Komara Îslamî de ewane me tecrûbe kirine û Nirxekî gelek qurs û ewa ku li kurdî de bêjin pişçikên me daye. Belê. Belê. Keko ew ku ew ku diyar e gelek car gelek behs hatiye kirin ew şoreşa vê carê tew ew nerazîbûn û ew serhildanê berî ku hebûn û rejîmê berî wan disekinin mixabin gelek cara jî bêdeng dikir ya wê carê ferq dike. Gotin ki gelê cindî heye bo tê vaskirin dibêje tenê rêyeke ew jî serkeftin e. Ema ew ew serkeftina bi awayekî gelek taybetî diçe pêş. Tu dibînî xelk li meydanê de be taybet li Kurdistanê hinek caran gelek tund e, hinke caran nizm dibe, hinek caran mirov cê bêhna xwe diwedin, hinke caran rejîm gotin ki di dibêje, dibêje bi awayekî din bêdeng bûye. Li Kurdistanê û Û ew rewşa ku niha li Belûçistanê jî reftarê tev xelkê vir dike, gorî ew çalakiyê ku xelkê Belûçê vir hene. Van her du aliyana berxwedan ferq heye tevî beşê din ên Îranê. Ewan û tu çawa dibînî? Çi rewsa ye? Zanî Ewa li Farsî de yan nizanim bi her hal ewa dibêjin paşna zeîfe Komara Îslamî ew netewanî Îranê ne. Boye ewan jî bi Kospa mezin li ser rêka tesbîtbûna hikûmetdariya xwe dike û hemêşe li Kurdistanê û li hemû menatiqên netewên dîke hemêşe bi çavê şik û gumanan bera xwe dide tê, ema li Kurdistanê de bi çavê dujminkarane bera xwe dayê de. Li vê li vê mudetê vê dûmayikê jî digel Belûçistanê va wan rojane jî digel Azerbaycanê, digel Turkên Azerbaycanê ku digel evindê ji bara mezhebî we ji Turkên Azerbaycanê hemû şîe ne wek û xwedê rehberê Komara Îslamî jî bi xwe no'ek Turkê Azerî ye. Çi tirs û xofek li vê derê nebû ema vê dûmayikê em bera xwe dinê ku. Digel biqawetbûna yan şerê Ermenistan û Azerbaycanê ya Bakur teqrîben Îranê nekarî bi ser îhsasatên xwe yên dijî Azeriyan raweste û bi şêweyek li şêwan pêxweş û Ermenî li ser vê hindê ser bikevin. Pişta Ermeniya dikir yan siyaseta wî ew reng û nîşana da. Li wan yek salên bihorî ku ew şere qebûl dikir navenda wan de rû da heta niha Îranê sê çar manora nizamiya bi qawet li merzê Azerbaycan û Ermenistanê rêvebiriye û îro rojê em bere xwe denê de ku vê gehişte nuqta hereşeyê ku dûkirin tîma Azeriya ragihand ku me tîmekê terorîstê Komara Îslamiyê girtin li nav axa xwe de. Ve dezgahên ragihandinê Îranî ji dijî binemala Elîof û Azeriyan teblîgatekî yekcar zor dike û gihandin hin nuqteyekê ku behs li vê hindê dikir ku Nexcewan cuz bi xaka Îranê û Nexcewanî derxwest dikin bikevine ser Îranê. Boya li ewana nûke teqrîben êdî bi qewlê bi qewlê dibêjin êdî tenê Kurd nemaye. Ema ewa ku Kurda li 43 salên exîr de digel Komara Îslamî xebat kirine, usulen tecbarekî tecrübên mubarizê digel Komara Îslamî qewlê kiribû tene. Bera xwe dê xebat li Kurdistanê de munezemtir e. Xebat li Kurdistanê de rêk û bi qerwêr bijê sazmandehîkitir e. Destên ehzaban tê de heye. Ehzab û rêxistinên wan bi şêweyekî siyasî û zor ektîv li hemû bara de bi siyasetên ehzaban bi rê ve dibin tê de û kontrola xwepêşandana dikin, xet û nîşana didin. Li di bere xwe dê de yekgirtinek li nav gelê Kurd bi şêweyek ku caran bi salan bû em ser vê hindê de bûn ku ew yekgirtina nav gelê Kurd de çêbe. Bi çêbûna navenda ehzaban li Kurdistanê Rojhelat de em bere xwe tenê teqrîben yekdengê digel vê hindê de ji ku ehzabên dîke ji ku cuz wê navenda ehzaban yên ema piştevaniyê li qirarê wê dikin, piştevaniyê li îlam û zuhêr wê dikin ve yekdengî û yekparçî û yekdilî û çizanim yek bîr û bawerî û yek neteweyî reng û rûyekî siyasî û medeniyane xwe nîşanê Îranê bi giştî û nîşana dinya derve jî daye û pêşkeftinekî mezin li wê barê hatiye pêş û ew bûye tecrûbeyekî gelek baş bo netewên dike Îranê ji bera xwe didenê de ku Kurdistan bi wan tecrûbê hey kariye xwe rêk bixe, xwe baca wî ji wê daye ema dikariye muqawemetê bike û Kurd nehêle Kurdistan bibîte sengerekî aram bo Komara Îslamî yan bike binkeyekî aram bo Kurdistanê bo Komara Îslamî di bera xwe de Kurdistan Îro rojê wekî wekî padganekî mezin eskerî lê hatî. Herçî silahên xwe yê mîkrobî û herçî silahên xwe yê qurs û û nîrûa xwe ya here mezin hemûyê tîne li Kurdistanê de taqî dike te manoran dide Kurdan pê çavtirsîn dike. Lê ew çavtirsîne li erzê dîroka Komara Îslamî de digel Kurdan Ew çavtirsîne neşe li Kurda bike. Çun Kurd li xebatê de her wek me got bi ewa ku li Farsî de dibêjin bi wan tecrübeyê em baş te şide hem Komara Îslamî baş dizan baş dinase û hem meydana xebata xwe jî baş dizane ve dizane xwe çi digel karesatan çon xwe rêk bixe dikare çawan rêxrawên xwe sazman bide digel vê ji gela caran tûşî şikestên mezin dibe boye Li vê barê we wekî paşna zeîfe xwe nîşan dide. Wextê li Kurdistanê de ew pêş wên dije ew tecrübe ewana me ewa dizanîn ku meselen berexwedanê de gelek wan salên bihorî de Amerîka yan Îsraîl bi taybetî Îsraîl gelek ca gef li Komara Îslamî dixwar fermandên payebilind e Komara Îslamî ew ê ku li Sipahê Pasaran yan Besîcên yan Erteşîne dihatine ser sinûran gef û hereşe li Kurdistanê dikirin. Eger tiştek rû be em ê tolê bikin. Kê kê gefa lê dixwe ew tê tolê li kê bikete. Ewa ku ew mûşegên ku hoviştine Kurdan jî yek ewe bû bi qewlê Farsî dibin çeşmjehriyek bû dida Kurdan çun Kurd li vê meydanê de yan ehzabên Kurdî li vê meydanê de tenê bêxwedan didîtin ku kes li ser wan difa nake û kes li ser wan bideng nayê û qetî ji bawer nekir ku miletê Kurd jî li vê barê difaê li wan nake. Mûşekbaran dest pê kirin û komek li genc û xort û jin û zarokên Kurdan tê de şehîd kirin. Lê roja paştir bi bangewazan ehzabane nek her teslîm nebûn ehzab nek her çav tirsên nebûn belê lê belê digel bangewazaydan têkay Kurdistanê çû girewa Grev girt û şeqam çol kirin, bazar tehtîl bû, îdare tehtîl bûn. Careke hebûna wan ehzabane, hebûna nifûza wan ehzaban nav gelê Kurd de, gelê Kurd li çarsiyan de ber bersiva Komara Îslamî de ew êdî bi wan bûye ciyekî tirs û xof. Îro rojê wextê tu bere xwe de li Belûçistanê jî teqrîben wekî Kurdistanê lê hate. Ema bere xwe bideynê de ewa ku li Belûçistanê rû da tirsekî yekcar zor xof li wê rû da ve qetliamek hate kirin. Cinayetekî ewa ku eger bêjin li erzê yek roja sed nefer li Belûç li Belûçistanê û Zahdanê wan şehîd dibin. Eger ew sed nefere li Tehranê şehîd biban, li Tewrêzê şehîd biban yan li Meşhedê şehîd biban mumkin bû efkar umûmiya Farsan gelek tundtir ba. Digel vê hindek ji vê carê baş e. Hindek li nav ragihandinên Farsziman dengdanewek baş bûye çun ema heta îro rojê bi deyan car li Kurdistanê Li Belûçistan yan li netewên dîke Îranê de ew cinayetane rû dane lê miletê Fars yan rewşenbîrên Fars yan rêxiraw û sazmanên Fars yan seraseriya Îranê ve digel wan jî heta efkar û umûmiya dinyayê jî li vê barê ve bêdeng bêdengî hildibijart çun menafi'ê wan yên aborî menafi'ên wan yê dîplomasî yê çuzanim gela tiştên dîke digel Komara Îslamî zêdetir tat berceste bûn yan tesbît bûn heta meselen bên difa'ê li mafê Kurdan yan li mafê Belûçistanê yan Ereb û Tirkemen û Azeriyan bikin. Boye îro rojê îdî xofekî yekcar zor e mezin e li Komara Îslamî de û heta li nav roşenbîrên Komara Îslamî ku xwe pê roşenbîr in, rojnamenûs in, siyasî ne, xwe pê însanek demokrat didene nasandin ji ew ye ku gela car dibêjin sala 57 rojî ku înqilab li Îranê serket menzûra min 1979 e tenê Kurdistan hebû berxwedan da ema noke nêzîk heft heşt Kurdistanê te menzûra wan Azeriya menzûra wan Turkmenistan e menzûra wan Belûçistan e menzûra wan Ehwaz e ewane vê bare mesela behs li wê hindê dikin ku mumkin e Cumhuriya Îslamî bimîne baştir e li wê ku Îran hiloşe. Ewan dana azadî, gehiştina netewên dîkeyê Îranê bi maf û azadiyên xwe yên berheq bi nemana Îranê dizanin. Meniya wê dê ew ye ku ewan bi nemana Kurda û Belûça bi hebûna xwe dizanin. Boye li vê barê ve mixabin ew dîdgahe jî her wek min pêştir jî got heye. Berxwed jî tundtir in. Min got berxwed li Belûçistanê gelek tund bû, li erzê rojekê de sed nefer dikuje. Berxwed li Kurdistanê de gelek tund bû, çun salê pêşî jî gelek tund bû. Me li dîroka xebata kurdî de Kurdistanê de me heye ku welê hatiye li rojekê de 59 lavên Mihabat tên îdamkirin. Şerê yek mange li Sine tê kirin, li Urmiyê qetliam têne kirin, gund tên qetliam kirin. Ewane hemû li dîroka kurdî de hene lê bo wan navçê dîke ye netewên dîke Îranê teqrîben dikarin bêjin li dîroka Komara Îslamî de yekemîn car e tiştê han hal dide ema Di gel wê de ji xwînekî zor li ber netewên Îranê diçe, hema min pê we destkewtekî pir baş dê hebe ve ku payên Komara Îslamî lerzok be, sîstema wî bi tewawî bi vilayeta feqî ku xwe bi nûnerê Xwedê dizanî li ser erz bi tewawî ketiye jêr pisyar. Min pê vaye ku ew xwepişandan û ew şoriş û serhildane mumkin e bi qewlê dibêjin yê bekî me bilez bin zû ser bikewin biçin Kurdistanekî azad ya Îranekî azad bibînin lê rewenda înqilabê erhoye rojek tundtir e rojek bi qewlê dibêjin şilûxawî tê de dikeve lê bi her hal Şoreşa vê carê şoreşekî seraserî ye. Têkra Îranê wê girti. Digel wê hindî de ji hewlekî ew tirs û xofana didin û netewa Fars û netewên baladestê dîke Îranê lê dîsanê ji ewane bi wan şiarên Kurdistan û Belûçistan digel Tehran digel nizanim Azerbaycan mutehid dibin îttihada we pîroz be teqrîben cihavekî hanekî dane Komara Îslamî ku bi hizra min Ew pîlana wan ya nezok ew tûjê şikestê dibe. Wez mutmenim ew şorişe jî eger dirêje jî bikêşe çend mah dirêje bikêşe yan salek dirêje bikêşe yan mumkin e kêmtir jî bikêşe lê min pê waye vê carê. Dê bigehîte serencam. Ve eger xwedayî nekerde negehe serencam jî îdî Komara Îslamî nabîte ew Komara Îslamiya pêş şehîdkirina Jînayê, pêş serhildana vê carê. Lê Komara Îslamî yekî zeîf e ku em îro rojê em keçên Tehranî dibînin diçine meydana bi ser rûtî, diçine mizgewta şiara didin li Mehabatê li Kurdistanê genc, xort Ew çîna tundrew yan radîkal îtir vê dîdgeha kewnepereste Komara Îslamî qebûl nakin ve roj bi roj tundtir dibe, di xwe rêxrawtir dê bibin ve umîdvar im ku li ayendeyekî ne çendan dûr em destkewtên vê serhildanê bibînin. Belê. Gelek spas dem xweş ke ji xwe gotinê te gelek baş li mijarê xwe pir dike û gotinê cihê pirsyara nahêlî tu. Lê bo agadariya te em agadariyek heye bo ew birêzê ku bi me re ne ew bername wihaya xwe ji xwe hewdem li sê programa bilav dibe li YouTubeê, li Facebook, li Twitterê. Rast e xwe van re bilav dibe. Ca eger kesekê lînk hebe dikare lînka xwe bide programê dijî. Lê aliyê me ve van sê bername de rast e xwe hewkat bilav dibe. Hinek berêz dibêjin kêşeyek li Facebookê heye em aliyê teknîkî we biborin em hewl didin bizanin çi ke lê hewdem tew bernamê jî hinek zehmet e lê em ê hewla xwe bidin ew ê piştgirikê çêkin. Dest xweş. Kek Rostem li yekek ev wan tiştê ku ji xwe van van mijarana de van gotûbêjana de em gelek rehet bi hev re qise dikin. Tevî hemû ew pirsgirêkê din û ew parastin û aliyê din ji cihê xwe hesaba xwe. Lê ew ew aliyê medyayê me hinek ferqê ye tew medyayê din. Bi kurt û kurmancî ez pirsyarê xwe hema wiha rok dibêjim. Xelk pirs kede dike, xelk çavrê kede dike, gelek cara bas heye. Ew jî ew e ku hez dike çekurexta bibîne, hez dike pêşmerga bibîne, hez dike hinek wisa gotina dilê xwe xweş dikin, dibêjin bo ew e ku bikarin zêdetir hember rejîmê bisekinin. Dîtinê te vî barî de çi kin? Zanî bi hizra min ew siyaseta navenda ehzaban û li nav de jî Hizba Demokrata Kurdistana Îranê girtiye pêş xwe heta niha derheq bi serhildana siyasetekî durist e. Siyaseteke li cihê xwe de ye. Em Komara Îslamî dinasin. Xwe gelek ji hewl dide ku û hewl dide, niha jî hewl dide. Gelek pîlanan jî didane û eger bîra we be gelek pîlan hebûn ku bikarin li bi qewlê dibêje roja sêzdehê meha mehê de ku bêjin roja danişamûza wan bû yan qutabiya bû bombekê biteqînin bi navê ehzaban li şehra de li filana de. Yanî hemû pîlanêt wan ew ne ku dixwaze Xwepîşandanên medeniyane û pêşkevtinxwazane ve serdemiyane îro roje li Kurdistanê bi xasmanî li Kurdistanê rêve diçe. Gelek pê narehet e, bi hemû hewl û qawetên xwe dixwazî rengirûyekî eskeriyatî pê bide û bêje ew e hêza nizamî ye, pêşmerge ye, nizam ehzab in, hêriş kirine û RPG diteqin, top û tank diteqin. Mumkin e li vê barê wê bihanê bigere ku Heta şaran ji bombaran bike, bi teyaran, bi mûşegan lê bide bêje ew tişteke haneke bûye. Bi hizra min eger ehzab û min pê vaye ku gelek baş derk pê hindê hatiye kirin baş wê dixandîne li vê barê li Hinartina çek û çolan, hinartina hêza pêşmerge yan hêzên çekdar bo nav xwepîşandana de xwe parastine, xwe ragirtine qazancekî gelek baş bûye çûn xelkê îtimad bi nefsekî dike bi xwe peyda kiriye û ew pîlan layê dîke ew pîlana Komara Îslamî hate pûçelkirin bi bêje ez ê şehra digel wekî Ewa ku li Sûriyê rû de, ewa ku îro roja em li Rojava dibînin rû dide, ewa ku me gelek cihên dîker û welatên dîker de ji me dîtin ku bi taybetî li Sûriyê û li Iraqê û li Yemenê ewane me hemû dîtin. Boye ew pîlana wan hate pûçekirin nekarîn rêve bin. Lê Bi wê manî jî nîye ku ew tişta ebedî be. Mumkin e sibey roje yan wez'eke bigihîte nuqteyekê ku lazim be hêza pêşmerge bê şandin hingî navenda ehzaban mumkin e li biryar û siyasetên xwe de bişnewe. Ema ewa ku îro rojê ew hidayet dikin. Bi nezera min siyasetekî dirust e ve rengûrû û dengdanewa wî li setha cîhanê de jî gelek mastir bûye digel wêndê û serhildanên caran hebûn ku meselan nêzîk bi 20 sal şerê çekdarî hate kirin gelek caran şerên mezin mezin jî hatine kirin bi sedan û hezaran kes li hêza dujmin hat kuştin lê dengdanewekî veto çinebû. Îro roja em bera xwe demê de li şeqamekê de xwepêşandanekî her çend kiçike jî be lê dengdanewa wî gelek mezin e. Bo xatira wê ne ku dizane xelkê hatiye xiyabanê, xelkê derxwasta mafê xwe yê rewa dike û bi zebra çekê nîne, bi şêwekî medeniyane, însaniyane û serdemiyane dawayê mafê xwe dike û digel li muqabil de bersiva gulle wan tê kirin û şehîd dikevin, tên kuştin, tên girtin. Mesela her heta îro rojê em li Kurdistanê re ku digel ew xwepêşandanên medenî hatine kirin dîsanê jî em bera xwe didine li ser wê 60 kesan hatin şehîdkirin. Nêzîk bi nêzîk bi 1500 ewane hotwe teqrîben hatine birîndarkirin. Yan bi hezaran kes hatine bê ser û şûnkirin girtin li zîndanan dane. Ya bi zebra dixwazin fişarê bi wan bînin bîne ser televîzyona eweka li wan werbigirin tobenamê bikin lê heta îro rojê jî li Kurdistanê de nekarîne ev tişte bikin û sibey rojê jî nikarin lê gelek cihê dike jî bide tecrübe ku nikarin ew bikin. Boye bi nezera min îro rojê hinartina hêza çek bo nav xwepêşandana li nav şaran de dibe baîsê qetlûamkirina xelkê ya here muhim me pê we bi xeyre ze ku hîç komeyekê nagehîne bi wan xwepêşandana mumkin e ziyanekî mezin jî pê bigehîne. Belê. Kek Rostem bi baweriya te li gorî ew rewşa ku niha heyî ne te bas kir ve hinek cara alîkî Îranê xwepêşandan zêdetir li aliyê din in, aliyê Kurdistanê tecrûba xebat û berxwedan û ew rêxistinî û sazmanî sazmandihî zêdetir e, bi wî awayî baştir jî diçe pêş û lê Plan li rejîm jî diyar e planê xwe hene. Bîna me destpêkê de jî gotî vê dawiyê wan çend rojê dawiyê de mirov dibîne fermandê wan yê xwe pasaran yê besîcan yê eskerî bi giştî hejarê yek xanîşê dide. Heta manorê xwe jî dest pê kirine basê çekê xwe jî dikin û mûşekê nizanim ya sureta rojê zêdetir jî dişînin. Lê Amadekarî bû planê wan dixwaz zanî bo nimûne vê rojê Hizba Demokrat Kurdistanê Îranê daxuyaniyek bilav kir ku xebera vê hindî heye yanî gumana wê hindî heye ew çalakiya ku vê rojê roja din heye Komara Îslamî Îranê dilê bom danîn û tiştê wisa hebe gerek xelk agadar be. Amadekariya we bo planên din ên rejîmê yanî hûn gorî tecrûba xwe gorî ew ew ku te bas kirî tecrûba we heye û rêxistin û sazmandehiyê kar û xebatê we planên din ên rejîmê amadekariya we hemû aliya we heye? Usulen wextê tu diçe meydanê gelek plan û Yan pîlanên dijmin mumkin e hindekan xeber bi te bên tu bizanî li ser çavên emniyetiya xwe ye ema li hindekan jî mumkin e tu nezanî. Wek gelek cay bi qewlê we meydan e. Tu çiye vê meydana kêberkê û gelek pîlana tu pûçal dikî û ser dikî û mumkin e carekê jî bikeve wê kemînê yan vê pîlanê de zarbê jî bixwî. Lê digel vê hindê de jî min pê waye rêveberên Ehzaban ve li navenda ji Hizba Demokrat gelek hişyarane û hemû hereket û gotinên wan mutaliê dikin, tîne ji ser kaxez û fikrê lê dikin û gorey xwe bernaman jî bo dadinên. Ew e gelek bi hûrî tête kirin ema digel wê ne jî mewqiyeta Hêzên Kurdî yan Kurdistan bi giştî mewqiyeta coxrafiya wî va helketiye ku gelek tişt bi îrada ehzaba danîne yan bi îrada gelê Kurd bi giştî danîne. Di bera xwe de de pîlanekî mezin yan komployekî navdewletî jî mumkin e bi ser de bête rêvebirin. Lê bi her hal gelek tişta ji mesela wan rojane yan wê mudetê du mehan de mirov li Torên civakên komelatî de mirov dibîne gelek tiştê ku bo wê nakin, bo ewê dikin, bo filan nabê, bo ew qirara nadin, bo nizam çi nakin. Bi kurtî menzûra wê hemû ew gotinane bi royê dilsoziya tê gotin. Lê digel ewê ewê ku li setha qerarê de ne, ewê ku li setha rehberiyê de ne, ewa ku fikir dikin ku debî çi bike, her qerarekê dide debî li miqabila wê qerarê berxurd û yan pîlanên dijmin dê çawan bin, yan pîlanên dewrber dê çawan bin û dost û heval û hogir dê çawan berxurdê bikin, ewane hemû layekê ewê ku rehber e wana lêk dide û ser saxbûnê bigire. Lê rojana pîlana dibîne ma wa ku manora dide dibêje mûşegên min ho 20 beraber digel sureta dengî ye. Her du hinê karwanekî spay pasdaran li merzê Îran û Iraqê nêzîk deyan kar tirêliyên neftkêş û çizanim hêzên wî bombaran hate kirin û Îsraîl jî got min lê da. Erê ew mûşega ku 20 derece 20 beraber dengê sureta wî zor e, bi gotina wî heta 10 salê dike jî hişta dijkirdeweyekî û mûşegekê dike yan ziddê wî nahê çêkirin, bo çi li Îsraîl nade? Nebe ew jî çêkiribe bi ser Kurdan de taqî bike te. Yanî meseleke lêre ewe ye ew jî herîfê xwe dizane ve hemû ewane gef û gurn umêdekê dide hêza xwe, umêdekê digel dostên dewrûberên xwe ku ez her qudret im guhê xwe nedine wan se ewe kane lê bi her hal min pê waye heta nêziktirîn dostên wê derûcînar jî li hebûna wê ketîne şikê, li mana wî li qudreta wî ketîne şikê ve gela car ji pîlanên wî heta li Iraqê li Yemenê de jî mumkin e serketî nebin ya îro roja em bera xwe tenê li Îsraîl li navbenda Filistîn û Lubnanê de jî ew tiştane teqrîben ewa ku ew dixwazin rêve naçe. Tiştekî gelek balkêş e ku tu bera xwe li van şeş mangane û du mangane ku xwepîşandan li Îranê de tête kirin. Seraserî Îranê xwepîşandan e. Îran sergermê temirandina wan xwepîşandan e. Tu bera xwe de li Iraqê, tu bera xwe de li Yemenê, tu bera xwe dide li digel Îsraîlê, Filistînî û yan Lubnanê hîç bomb û mûşekek nateqe yan hîç şilixatiyek çiniye. Çun kaniya wî hemû ajawan e, hemû Tehran e, Qum e. Boye bo Îranê êdî wê bûye seremerg. Muhim e ke ku du paytextên mezhebê Şîe li Îranê derê yek Meşhed e, du Qum e. Li vane de serhildan rû dide dibêjte wan em te naxwazin. Êdî êdî seremerga wan e. Bixwazin û nexwazin. Usûlen her nizamekî diktatorî ji ewa ku qisekî meşhûr heye. Li 15 heta 15 deqê axirê emrê xwe haga lê lê nabin hemîşe xwe bi qudret dibînin. Li 15 deqên axira emrê xwe tê digehin ku xerîkên şikestê dê xwe êdî ew 15 deqe gelek direng e. Nagihî tê de. Belê. Dem xweş. Kekê Rostem Tebasê ew hêzên derve dinya derveyî Îranê û Kurdistanê kir ew di welatên Ewropî û Amerîka û wana ku dixwazanê gor siyaseta xwe û berjewendiyê xwe hemû cara çûne pêş hember Komara Îslamî Îranê gelek car ew ku pêdiviyê jî nekirine. Lê vê dawiyê şoreşa vê carê de helwêsta wan û boçûnê wan gelek ferq dike, gelek bi aşkera bas dikir. Ewropayê de min nêzîk ku mirov dibîne ku ew ê ku Ewropayî gotinê wisa dibêje ku çi ca wisa negotiye. Yanî gelek cara bi aşkera basê nemana rejîmê dikin, basê çûna rejîmê dikin. Lê van yek du rojê duayê careke din dengokek heye ku Komara Îslamî Îranê dixwaze li ser mesela etomî bi Ewropayê re gotûbêj û danstandina bike. Bi baweriya te ew cihê nigeraniyê nine? Na, bi boçûna min ewa ku te got baş îşare pê kir. Piştevaniya welatên wekî Amerîka, wekî Ewropayiyan yan ew welatên ku fişarê bo Îranê tînin We dixwazin teqîb û tehewilatê bi ser xwe de bîne. Gotûbêja îro rojê li ser projeya etomî ya Îranê ku digel Îranê bête kirin, digel ew diyaloga du sê mang berî niha dê ferq bike. Çun hingî tenê li ser mesela projeya etomî mûşegên Îranê digel Îranê qise dihat kirin û ew hemû hesar û embargoyane li ser hatine danandin. Îro rojê biçine wê diyalogê ku min pê waye Îran bo xwe derbas kirine pîlaneke dane feqet xelkê Ewropa û Amerîka pê sergerm bike. Lê efkara umûmiya dinyaya Ewropa û Amerîka wê îcazê nade wan ku li wê barê we. Muameleyekê li ser gelên Îranê, şorişa gelên Îranê bike, yan eger bikewne diyalogê jî digel wan, min pê mafên mirov, mafên gelên Îranê jî dê bibe madeyekî dike li van diyalogane digel Komara Îslamî. Boye Komara Îslamî nikare ewa ku Amerîka û Ewropa lê dixwazin cîbecî bike, çûn eger cîbecî bike zaten tiştek bi navê Komara Îslamî namîne. Boye digel vê nêza jî ew jî dewleteke hêza xwe yê hey, qudreta xwe yê hey, dixwaze li wê tengasiya ketiyê de pîlana û ew ewê ku dibêjin mexzê wan yên mutalaatên stratejîke Komara Îslamî hewl didin rêga çara xwe derbasbûnê yan perevazekê peyda bikin ku bişên bêhnekê bide te û li bêhndanewenê de beşên ewa ku bi xwe dixwazin cîbecî bikin. Lê min pê waye bi ser nagire. Ne ew li projeyên xwe paşekişe dike ve ne wekî gotî Amerîka û Ewropa li wan tiştên ku heta îro roje digotin paşekişê nakin ve tiştên zêdetir jî hatine serê ve paş ku bi kurtiya we ku nûnerekî Amerîkayî got eger gotûbêjekî jî bihête kirin Ew gotûbêjeya du mang berî niha nabe çun Îrana îro digel Îrana sê mang berî niha yan Komara Îslamiya îro digel Komara Îslamiya sê mang berî niha ferq dike ve dibe xwe amade bike bo gelek xastên dîke ku Rojava û Amerîka dê ser de bisepînin. Heta eger ewa ku pêştir jî qebûl nekiriye qebûl bike dê hindek lê zêde bibe. Belê. Madem me basê derve ke em ê he derve bisekinin. Tu zanî tevî ew serhildana li Rojhilata Kurdistanê û Îranê çêbû û xebat û doma xebat û berxwedan û şorişa vê carê li derveyê welatê jî aligorîkî gelê cidî hatine pêşê. Xelkê me li derveyê welatê jî hewdem nesekinî. Ew ku destê wan hat gorî rewşa jiyana wan, gorî şiyana wan çi ew ê rêxistinî çi ew ê Atî normal ewan jî xwe nîşe da û derketin û xwe meş û nerazîbûnê xwe nîşan dan. Û berdewam in ew tiştane jî gorî şiyana wan. Ew ê yekê hûn çawa dibînin? Ewa dizanî tişteke hanekî ye ku Li wan 43 salên bihorî de tiştê hanekî nehatibû çawa ku te îşaret pê kir. Lêre de hemû ehzabên kurdî û ez bi navê xwe sipasekî gerim li hemû rewanda kurdî li derveyî welat dikim. Bi rastî ewa vê carê ewan kir înqilabekî mezin bû. Çi kêm nebû digel serhildana navxweya Îranê. Rast e li serhildanên navxweya welat digel gule rûbirû ne, lê ewan gihandina dengê serhildana navxwe û dengê narazayetiyan li navxweya welat û bi gihandina wan bi efkara umûmiya dinyayê înqilabekî mezin kirin ve li vê barê destxweşiyê dibêjime hemiyan ve hîviya min ew e ku vê serhildana derveyî welat Kurte nebe zêdetir bibe ve bibine bibine hewa ku li ewekî dibên dendekomegek bo serkeftina vê şorşa navxwe ya Îranê. Çun hem dilgermiyeke bo xelkê ve hem xelkê navxwe ya welat pê dilgerm bûn îhsas kirin ku tenê nînin ve kurên wan, keçên wan, kesûkarên wan li derveyî welat, hevwelatiyê wan, hev hevdînê wan, hevneteweyê wan li derveyî welat bêdeng nabe digel vê hindê de gelek mumkin e heta ziyanên bi wan jî hebin weziyeta jiyana wan li derveyî welat digel Kurdistanê ferq dike ema hereketê kirin ku nimûna wî li nimûna wî li serhildana xebata digel Komara Îslamî de nebûye ve li min pê we li serdemê şahenşahî de jî nebûye boye sipasekî gerim li wan dikim ve digel wê de ji ehzabên Kurdistanî jî gelek memnûn in hem li rêxistinên xwe û hem li xelkên dîke xeyre rêxistinê xwe ku ewa ewa dibêjinê de qursayiya xwe ya lazim danane ser vê hindê boye serkeftinekî mezin e. Heta û şorişa me ya navxweya welat eger heta îro rojê negehişt be serkeftinê, ewa derve welat bi xwe bi hizra min hengawekî pêngawekî mezin bû berew serkeftinê bir li gehandina nezer û bîr û boçûnên serhildana navxweya welat, bîr û boçûnên ehzaban, bîr û boçûnên Binemalên şehîdan, gihandina hizra wan bo efkar û umûmiya dinyayê gelek serî'tir çû û ewa ku dengdanawa wî li rageyînên giştiya Îranê û heta rageyînên giştiya derveyî. Amerîka û Ewropa de vi dengdana wan ku li nav wan ragihandinana de hebû li tenanet gihande nav kabînê kobûneyên kabînê dewleta de jî ew e xwe nîşandana wan bû ku karîn bêjin ku lêre de muşkileyekî mezin ê heye em digel nizamekî kewneperest û decal û cinayetkar ku bi şêweyekî vehşî digel netewa xwe digel miletên ji destê xwe berxwerde dike ewan karîn ew dengê bigehîne û merkezane û em merkezane bîne ser xet. Yanî heta duhunê eger dîplomatekî ehzabê yan kadrekî ehzaban diçûn li kafeyekî yan li menzilekî li yekek li wezaretan de dirûnişt dengê miletekê digihan vê carê bi hezaran hezar kesan yek deng ew denge gihand we min pê waye heta eger hakimên Ewropayî jî digel bi siyaseta muhafazakaraneyê xwe jî gelek cara bikar dibin nekarîn wan dengane nebîsin yan nekarîn li miqabilê wan dengane de xwe bêdeng bikin çun efkar umûmiya welatan jî înan de ser xet we dewlet mecbûr bûn rabigihînin ku serhildan û serhildana jîna li li Kurdistanê li Îranê bi tenê niye em li hember wan de ne lê digel vê de Min pê wan carê her gotine lê eger şorişeke berdewam be, eger serhildan li nav xwe û dereweyê welat berdewam be, min pê we li dûwarojekî gelek nêzîk de mimkin e rengirûyekî dîke ya helwêstên welatan, dewletan bi taybetî dewletên baqudret ew ê dewletên ku li ser sernivişta dinyayê sahibqirar in, sahibqise ne a li gor bi ser de bihêtin û ew e dibîte Dibîte komekek bo wêndê ku sibey rojê alternatîvek bo Komara Îslamî çi li derveyê welat û çi li navxweyê welat pêk ve bihête çêkirin ve hingî bi qazanca hemû Îranê dê tewa bibe. Belê. Kek Rostem madem me basê derve kir hinke cara ew Ew ku mirov dibîne hesasiyetek li derveyê welat çêdibe bi nisbet çewaniya beşdarbûn li van nerazîbûn û xwepêşandanan de hetmen ew xeberane li dijî ne we jî. Bi taybet ew muşkila ew nima ew hêmayê ku nîşan didin aliyê Kurda we zêdetir ala Kurdistanê tê berçav, ala Kurdistanê bila dikin. Aliyê nerazî jî gelek keyf vê alayê nayên heta navê xirab li ser vê alayê dibêjin. Yanî gotina hinek tund bo meseleyê diçin mesela bixwe evê alayê dikene ya beşekê Kurdistanê. Ferq nake bi baweriya min eger her ew ku bêjin ya Kurda bes e. Lê gotinekî we heye gelek cihê xwe de ye berpirsê hizbî gelek cara dibêjin yekek li şanazî Hizba Demokrat Kurdistanê Îranê navê Pêşmerge û Ala Kurdistanê ye. Li ser ewan hesasiyetene û rewşa hesûkewt tew ew bi nav opozisyona Îranî bi baweriya te gire çi hişyariyekî din bê kirinê tevî ew ku rejîma Komara Îslamî ya nêj bêşek li kemînê de hez dike nakokî çêbe. Zanê heman ew hisa şownîzmî ya meznixayî li nav hakimên Îranê bi dirêjahiya dîrokê ku li Îranê de hebû derheq bi miletên Îranê û bi taybetî jî bi xasmanî jî li ser gelê Kurd ew tişte hemîşe bi wan waye ku Kurd xeyûr in, Kurd qehremanê sersinûran e û hemîşe debê bo Îranekî nizanim çawan xwe bi kuşt bide û sibê hîç mafekî ji bo nebeydî bibe bibe xulamek û hemîşe serê xwe bi wan newî bike. Lê îro rojê Kurd li van li bara li bara nizamî ve li bibore li bara xwepîşandanî û teşkîlatî û siyasî ve li tecrûbeyê xwe heye qazanc û menafeyê xwe lêk dide و gelê Kurd li ser pêyan e. Gelê Kurd dibêje li Îrana dahatî de debê em hemû wek hew bin. Qudret li Îranê de bê dabeşkirin. Alaş li ser bê teafuqkirin ew ala seraserî Îranê. Îro rojê bera Xwedê de nêzîk me sê çar ala hene li Îranê de. Ala Mucahidîna ku bi şêweyek digel yê Sentenetelaba ferqê hey, ya Sentenetelaba digel Meşrûtexahan ferqê hey, ya Meşrûtexahan digel ewa îro roje li Cumhuriya Îslamî de ferq dike. Boye li vê barê ve usûlan hêşta xwedî xwedî ew ê hêzên seraserî li ser alhayekê sax nebûne ku bên bêjne Kurda jî li ser hedeqel Kurd noke her sê çar parçan de li ser vê alayê sax bûne. Ya ewe bûye nimada Kurd. Ew ala ji pê manî ne ku bêjin sibey rojê mumkine bo seraserê Îranê ve yan bo Kurdan be şêweyekî dike ve. Ewa heta wê demiye ku sibeynê Parlamentoya Kurdistana Rojhilat li ser wê alayê sax dibe yan xwedî gel di biryarê de vê alayê dixwaze yan reng dengekî dike rengekî dike tê de pêk bîne dê her ewa bîte elema hemû Kurdan û heta îro rojê ji Kurda behrek ku ne ser vê alayê de çi li başûr çi li rojhilat çi li bakur çi li rojava yanî li ser serê dinyaya û alayê bûye nimada Kurda û bûye heysiyet bo Kurda ve paşekşe li ser vê yan paşdaçûna li ser vê li muqabila wan bi hizra min dirust nabe. Her wek me got jî ew dibe lê qebûl bikin و sibey roj carê bila ew ser alayê xwe rast sax bibine ka bizan alaya seraserî Îranê kê ye wextê sax dibine ew demî devî Kurdî ji wê alayê qebûl bikin ew ala seraserî Îranê. Di gel vê de ji esker ala seraserê Îranê sax dibine bixwazin û nexwazin Ew neşên siyaseta yek netewe û yek ala, yek ziman û yek dewlet li Îrana dahatî de biçespînin yan bisekinin yan zal bikin. Neşên çun çun îdî netewên Kurd, netewa Belûç, netewa Ereb, netewa Azerî, netewa Turkemen bi şêweyek li şêwekan rêka xwe dizanin, menafeyê xwe dibînin, xwe xwe şinasiya neteweyî heye, dewa mafên xwe yên neteweyî dikin, dewa mafên azadiyên xwe yên cografî dikin. Bi kurtî dî tirs û xofa şonîzmê ev ye, naxwaze qudretê teqsîm bike, naxwaze qudretê parve bike. Me ew tişte ew vê beşê de ke ku bibore li nigeraniyekê vê hindî heye xwe zanî li şorişa hember paşayetî û zemanê şah ya şorişa 79 ya 57 Îranê jî tu zanî xwe her dîsan Kurd şalak bû Kurd di meydanê de bû Kurd ya xwe kir ya ku sewan bû dîsa te dît guherî tişt mala hatine ser îş û yek Kurda dixwastin çene danê û hetanî niha jî berdewam e. Muşkila eslî lêre ew ye. Ewa ku îro rojê muşkila eslî ew ye. Ewelen inqilaba sala 1979 ya gelên Îranê de hatî kirin. Min pêvaye hingî rehberek hebû got ne Xomênî. Çep komûnîsta ji het gotê Ayetullah tu rehberî, demokrata ji het gotê tu rehberî, îslamiya ji tu gotinê tu sîbera Xwedê yî. Hemû ew tiştane yanî tişteke welê hat ew hat li siwara Siwarê mewca inqilabê bû û hemû mizgewt li seranserê Îranê kirine sengera xebatê û her xwepêşandana jî hate kirin li mizgewta radestê bû. Boye gelek rehet siwar bû û bû be rehberek tenya wê barê ve heta inqilab bi ser ket teqrîben Kurda ji here we digot. Bo ewe bişên cîpeyekê bi xwe bikene, bo ewe bişên zulm û zoriya komara ay rejîma paşehtî li ser xwe rakin û bigehine cîpeyekê bi xwe bigirin ew hinde ewe ha be ca bi mecbûrî bibe yan bi dengê wan nehatibe bîstin yan her ew taktîkek bû bi kar dibirin. Wextê ku Komara Îslamî înqilab ser ket û Komara Îslamî siyasetekî dike girte ber xwe Kurda bila fasile xandin. Ewa ku li referandumê de beşdarî nekir, ewa ku Muqabila wan got ne we dest bir bo çekê difa li xwe kir ve Kurdistan bû be sengera berxwedan û ve gelek azadîxwahên Îranê jî hatin ketine wê sengerê de. Ewa heye û mumkin e sibay rojê jî ewa bibe. Weke yekek li zehfê vê inqilabê yan vê şoreşa li îro rojê heye ew ye ku li Kurdistanê di gel ewe rehberî heye, di gel ewe hizab karê xwe dikin lê bo seraserî tiştekî hanekî niye. Nûke mucahid hene xetê senteneteleba naxwînin, senteneteleb hene yan padşahî hene xetê çepa naxwînin. Nowek zehfa vê şorişê lêre de ew ye. Bi hizra min opozisyona Îranî dibe yan ser du bera dabeş bibe û her du bera xwe bi alternatîfê Komara Îslamî bizanin we li her du bera de jî debî vinê qebûl bikin ku mafên netewan tê de bête bercestekirin. Qebûl bikin. Qebûl nekin Kurd hevkariyê nake, qebûl nekin Tirkmen hevkariyê nake, qebûl nekin Belûçistan hevkariyê nake. Ewa hemû tişteke ku êdî bi rik û pêperde tên. Berê xwe nimûneyekê here ewa şorişa wê salê sala 87 an ewa ku 88 an ewa ku li Îranê ku navê wî şorişa sebz, şorişa keskan hat naskirin. Wî serdemî ewan got em ê bigerîne înqilabê bigerîne serdemê Xumeyî. Lê Kurda got em tê de nînin. Belûça got em tê de nînin. Ereba û Azeriya got em tê de nînin. Wextê tê de nînin dê ma Tehran û Isfahan tenê serkûb hate kirin û rehberê tu girtin kirine jorê de. Û îro rojê jî ew e dixwî. Îro aligorekî nisbî jî bibe li nav hêzên seraseriya Îranê însan dibîne, îhsas dike. Ve ew baş e. Ewa min got ku mucahidîna ew mafe bo Kurdan qebûl kirine wekî wextî dibêje ez milliyetayê Îran yanî tu qebûl dikî li Îranê de milliyetê cora corê te ye Farsî yekek li wan milliyetan e madem yekek li wan milliyetan e tu mecbûrî mafê wan jî wekî hew qebûl bikî. Wan netewane li ayendê de li hakimiyeta Tehranê de pişikdarî nekin. We bi mafê wan bi pê usûlek ku li ser de tewafuqê dikin hemû li gel yek berçav nehê girtin, çi referandumek li Îranê ser nagire, çi qanûnek esasiyekî dike li Îranê de me pê waniye vê carê wekî sala 57 ya sala 57 yan 79 Kurd tinê bûn. Lê îro roje Belûç jî tê de ne dibêjin ne, Erebî jî tê de ne dibêjin ne û ew netewana eger hemû bêjin de li gel yek min pê waye Faris tenê mumkin e bibîte eqeliyetekî gelek zeîf ku nikarin xwastên xwe bi sanahî rêve bibin. Belê dem kêm dimîne ez jî mecbûr im pirs hinek pirsê taybetî mane me bo dawî re girtibûn ez ê bi leza wan bêjim. Kek Rostem te yê gotina xwe de yek du caran basê mucahidînan kir. Mucahidîn li derveyê welat diyar ninin. Yek ji ewan tiştê ku tu xwe zanî ew şoreş bi awayî ku dest pê kir bi mesela hicabê û nebûna hicabê û hicabbezikirin û hicaba azad û û firedana xawikê. Tu xwe zanî li nav nav mucahidîna de ew tiştana ji her bîna Komara Îslamî ya Îranê ne. Hinek tiştên yasayên şîî û ew tiştana her li nav mucahidîna de jî hene. Hindin tundrewiyê ku li nav Komara Îslamî Îranê de hene her nav mucahidîna jî hene. Lê mucahidîn li derveyê welat li nav xwepêşandana nerazîbûna de tune ne. Pisyara din, nizanim aliyê din hene û bi awayekî dê têne dîtin, li derve nayê dîtin bi rastî. Ewa ku min dîtî. Ya din ya basê madem me basê opozisyona farsî û ya aliyê din kir, opozisyona kurdî çi rewşkê de ye? Gelo ew aliyên kurdî ew navenda hevkariya ku we heye aliyê kurdî yê Rojhilata Kurdistanê hemû nav de ne, hemû niha hatine bi hev re ne ya na? Li doma vê pirsyarê de gotinekî wiha jî heye, dengokekî wiha heye ku hinek alî ku ser bi aliyê din ên Kurdistanê ne hez dikin hinek nerhetî û nakokî li hinek qilqilandina wan heye, hinek hez dikin hinek bizawa bikin, hinek pirsgirêk çêbe vê meselê de ew ku ne dilê rejîmê bimîne û ne jî ew paş de bimînin. Ve haje wiha meselane jî heye kerem kirin. Ewa bahsê mucahida wekî ez teblîxê bo mucahida bikim ne. Na wekî însanê wekî wekî mubariz wekî xebatkar wekî hêzekî siyasî mirov Usûlen waye ew e ku ew dibêjin yan dinivîsin me em vê dibêjin. Îcar sibehê rojê bête ser hikûmetê mumkin e ew tu dibêjî rast wê bike. Belê tu dibêjî nisbet bi ewnê din ew wana wiha ne. A nisbet bi ewê dike ez guhê xwe deme suxenraniyê wan wan rojane klîbekî wan jî bilav bûbû dibêje me bawerî bi vê hindê heyî li Îranê de Îranekî laîk dê be demokratîk dibe û mafên netewan tê de hatibine bercestekirin. Me bawerî bi vê hindê heyî ku li Kurdistana Îranê de mafê xwedmuxtarî me imza kiriye. Me bawerî bi vê imzayê heye û heta îro rojê li vê senedê baştir senedekî dike li gorê de niye. Yanî çi? Yanî opozisyonê dike û nê qebûl nake. Bibore keko ew dibêjin netewe yan dibêjin qewm? Na dibêjin milliyet. Çun vê de de wextê dibêjin milliyetayê Îran yanî Farsî cuz yekek li wan milliyetayê Îranê. Ew imza kiriye dibêje û îro rojê jî dibêje dibêje paş 30 û çend sal ku ew me imza kiriye niha jî me bawerî pê heye mumkin e sibehê rojê li Îranekî mesela azad de li ser vê ne hat aligor bi ser de be berew pêşvetir bibin ew e tişteke me lê opozisyona seraserî Îranê ew tişte nedîtiye و her ew e jî bûye baisê vê hindê ku. Alternatîvek bo Komara Îslamî çênabe. Elheq Komara Îslamî jî li van 43 salane de ewa ku bi dîda xwe gelek cinayet jî kirin ema bi hişyarî ve hereket kir. Kete na opozisyonê de mohrên kilîdî ku ew ê do bikarin opozisyona Îranî dewra xwe xir bikinewe, bişên alternatîvekê bo çêkin bo Îranê hemû yek bi yek li wekî baziya şetrencê li meydanê hilgirt. Li nav Kurda de jî hilgirt, li nav Farsa de jî hilgirt, li nav çepa de jî hilgirt. Bi kurtî ewan ev hindek awa îro rojê ku em neşên yan opozisyona seraseriya Îranê bi hizra min neşêd li dewrayê ku nebûna rêberên karîzmane, rêberên ku bikarin vê opozisyonê bawerî pê bike dewra an xir bibin bişên û alternatîvê. Ca mumkin tu alternatîvekê çêkî bereyekî çepa çêkî, bereyekî lîberala çêkî, bereyekî cumhurîxwaha çêkî, bişî li nav kongreyekî bi navê mesela kongrê Îranê, Kongreya Azadiya Îranê dabinî çêkin. Bo ewe bibine alternatîv. Heta îro rojê zehfa vê şorişê û zehfa vê hindê ku Komara Îslamî şiya van 40 û çend salane de hikûmetê bike û muqawemetê bike muqabila opozisyona dije xwe de her ew ye ku ne opozisyonê nekariye bibite alternatîv ve nebûna mohrên giring in. Kesayetiyên wekî Doktor Qasimlo nema, kesayetiyên wekî rehberên opozisyonê mesela heta li nav Santana Telaba, li nav mucahidan, li nav ewana neman ve bûye basê wê hindê ku ew hêzane kiçke bibin, kiçke bibin awa ku li opozisyona seraseriya Îranê em bera xwe bi taybet çep bi tevavî li meydan de nemaye. Ewa heyî gelek zeîf e ve nifûzekî ve tûj peyda ne baweriya xelkê bo layê wan kêm bûye yan baweriya xelkê ema digel wê hindê mucahid te got leçke hene filan hene ma ewa ku ragihandina wî dibêje ewa ku imza kiriye dibêjî me bawerî pê heye tu debî binê bêjî ew sibey rojê debî te çi debî te xomêniyekî dike hingî xebat dijî wî dê berdewam be ema îro rojê dibêje ez binê dê bikim opozisyona kurdî Teqrîben me got mala kurdî baştir e. Vê serhildana jînayê baştir kiriye. Hebûna navenda ehzaban baştir bû. Yekgirtina Hizba Demokrat her bi balên wî bi hizra min mûşekbaran digel hewe zortir bi navê serhildana navxwe hate kirin ku ehzaban dawa kirin Dukan û bazara mangirtinê li seraserê Îranê bikin, nehêlin xwîna jînayê bi heder biçe, zortir heta ew yekgirtinawane jî Îran pê hesas bû. Îran dixwast pê wan dere zarbekî quris biweşîne û pê wa bû dê bikare hêzên Kurdî yan heddeqel heddeqela wî ew bû ku Hizbi Demokratê rehberiya û li meydanê hilbigire û sibey roj eger biçe paygeha wî zeîf be Kurdistan carî serhildan neke û bi kurtî vê barê we negihişte wê meraqê dibû. Navenda ehzaban em bêjin bûye alternatîv îro rojê alternatîv e ama alternatîvekî 100% niye. Nikare bêje ez rehberiya seraserê Kurdistanê dikim. Mumkin e ew gorey xwe wenda. Ema bi xêrezî me alternatîvekî dîke bo Kurdan çi niye. Û navenda ehzaba siyaseta xwe heye. Me pêya bername û projeyên navenda ehzaban bername projeyekî pêşkeftinxwazane ye. Yek ew e dixwaze Kurdistanê rizgar bike, du ew e dixwaze îdara Kurdistanê li ser pêyê xwe bibe, girêdayî bi ewla ewla nebe, digel mumaşatên bi qazanc û berjewendiyên gelê Kurd be li rojhelatê de ve usûlen ve tisana biparêze. Hindek ehsab yan hindek layenên eger nebêjim hindek heta qel bêjim yek du sêyek nebin ewane mumkin e siyaseta wan digel yan boçûnên wan digel vê siyasetê de nebe. Yan hedeqel îro rojê nikarin min ê bikin. Boye ew li mumkin e li hindek kaniya de avê bixwine ku digel siyasetên îro roja rojhelatê yan li navenda ehzaba de yek negire. Boye bi hizra min ew ehzabana jî dikarin bêne digel navenda ehzaba bîr û boçûnên xwe behs bikin li nav hizbê de bin, li nav navenda ehzaba de bin û ew navenda ehzaba meztir bikin û bibîte alternatîvekî cihê meztir bo ayenda Rojhelatê Kurdistanê û bo ayenda paş nemana Komara Îslamî dê bikare nexş rolekî bihêz birêve be ew navende dikare bibe bibe hikûmetekî muweqete Kurdî li heta li derveyê welat dikare. Hêza pêşmerge yekgirtî pêk bîne, dikare ragihandinekî yekgirtî pêk bîne, dikare dîplomasiyekî yekgirtî pêk bîne ve dikare yekdengiyek yan heyeta wotûwêjker digel Tehranê Tehrana sibeynê de kê li Tehranê li ser kar e bibe yek bibe bibe nûner û dengê Kurdan li nav hemû wotûwêj û diyalogan de çi li derveyî welat çi li navxweyî welat de bikare rêve bibe. Îro rojê navenda hizaban teqrîben wê bûye serçawa wergirtina xeber û heval û we dengê Kurdan li Rojhelatê. Sipxas li ehzabên dîke ji ku li derveyî wê navendê de nin ema digel her ragihandinekî navenda ehzaban piştivanî kirine ew bi xwe yekdengiyeke û hengavekî mezin e. Lê ew ê ku dixwazin bi şêweyekî dike dilê wan bi qewlê te dilê wan li Îranê neêşe yan yê Îranê li wan neêşe. Min pê waye ew ne debî bo carekî bo hemû caran binê xilas bikin ew ji ew ye ku Rojhelata Kurdistanê wekî beşên dike niye. Li hîç cihekê. Li Rojhelata Kurdistanê wekî Başûr niye, wekî Rojava niye, wekî Bakur niye. Diyar e her wekî Rojava wekî Rojhelat niye, Bakur wekî Rojhelat niye, Başûr wekî Rojhelat niye. Yanî ewane ferhenga xwe ya taybet hene, meydana xebata xwe ya taybet hene, nûneratiyên xwe yê taybet hene. Rojhelata Kurdistanê nêzîk bi 80 sal e xebat tê de berdewam e. Xebatekî bi bê ew e biqitî. Bi bê ew e ewa ku li vaja siyasî wî de dibêjin aşbetaliyek tê de bibe berdewam bû. Xwînekî zorê dayî. Mêjûyekî dîrokekî dûr û dirêj li xebatê heye. Tecrübên zorê te ye. Nifûza wan ya bi taybetî li wan serhildanan de jî Me pê waye baş eyan kir cwabersivekî baş da hemû layekê ku ehzabên kurdî nifûza wan çi ye û her kesê qursayiya xwe xwend. Teqrîben ewane debî hemiyê berçav bigirin hingî biçine meydanê. Çun eger biçine meydanê bi bê ewa hindî wane berçav bigirin dê bikewite batlaqekê ku me pê waye mumkin e mumkin e bi sanahî li wê batlaqê de nehê der. Boye li vê barê ve min pê we dikarin dîdarên xwe digel navenda hizaba de pere pê bidin û we dikarin bîr û boçûnên xwe li diyalogên gel navenda hizaba heta li berînkirina navenda hizaba siyasetên xwe bîr û boçûnên xwe nezeratên xwe li programên wê navenda hizaba de jî madem eway bibî cîbecî bikin bibîte qirarê hemû layekê we ewe li berjewendiya hemû layekê ye. Sibey kê li kam kaniyê awê dixote û li berjewendiya rojhelatê nebe, rojhelat binê qebûl nake. Her li wê peywendiyê de Êdî bi pê bi pê perde bijî binê qebûl nake. Îca bi çi nîvekê dê wergirin îdî ew girêda bi menafeyê wan. Ew pirsyarî bi awayeke din jî bêjin dema de ew dema de ew ew beşa dawiya pirsyara min hinek vekirîtir ez ê bas bikim. Tu zanî her şar parçeyê Kurdistanê hinek alî hene hez zêde pehewanxwaziyê dikin, zêde hez dikin dest li aliyê din ê Kurdistanê bidin, hez dikin ew jî xwe nişê bidin bi awayekî din. Gelo li Rojhilata Kurdistanê her çend te bersîwa wê hindî jî bi awayekî de da, gelo Rojhilata Kurdistanê de cî heye ku ewana yanî Eger hez kin bên ew jî dexaletkî bikin, bên dest li vê beşê Kurdistanê bidin, ew ew tiştana bo têne berbas. Rojhilata Kurdistanê digel wan hizb û grûpane de ku siyasetekî musteqilane bi xwe hebe, berjewendiya Rojhilatê Kurdistanê berçav bigire, berjewendiya Rojhilata Kurdistanê û tenanet li gel hemû beşên dîke de jî ferq dike û berçav bigire. Digel min dê Kurd yek netewe ye, Kurê yek bav û dayik e, xwedanê yek axin e û berjewendiya wan hemû yek e. Lê îro rojê çarenûsa me wisa ye. Menak em nikarin ewa ku em dixwazin, arzuya me ye, hîvaya me ye em binê bînin. Çun nahêlin, qudreta me hinde nîne. Û gela cayê jî mumkin e wekî xewn be, mumkin e sê çend neslê dîke jî Wê xewnê, wê xiyalê, wê ewekê gel xwe bibene bin erdî. Lê bê manî nîye ku tê de bêumêd bin. Her hêz û sazmanek berjewendiya Rojhelatê Kurdistanê berçav bigire, mewqiyetê wî û siyaseta wî û ewa ku dibêjinê de taktîkên wî, cografya wî, hemû siyasetên ku li çarçêwa Rojhelatê Kurdistanê de bi diqet mutaleê bike û berçav bigire, bi xwe siyaseta guzariya xwe bike. Bi xwe qazanc û mesleheta xwe berçav bigire, dikare bibe hêzek. Dena gelek hêz û sazman hebûn serê înqilabê de, înqilaba sala 1979 an de jî gelek hizb û sazman hebûn. Wekî kavirka teqîn hemû kûçe kolanan li ber bi ala ehzaban û miqerên miqerên ehzaban te nedikarî biçî. Yanî heta tu malan jî geriya bi malekî menzilekî kirê bû te peyda nedibû li ber ehzaban ew hinde ala ser hildabûn û kirê digirtin filan dikin. Ma digel ew ku meydan ewey bû derket ku hilbijartinekî gelek kêm jî hate kirin derket ku gelek li van tiştane de ciyê wan nabe boye kêm bûn. Wa sibey rojê jî mumkin e her wisa be. Sibey rojê hemû em bihin hemû ehzabên Kurdî bihin li wê navenda ehzaban qewîtir bikin bihîne nada û komegê bikin, pere pê bidin, berfirehtir bikin, siyasetekî baştir ya hemû layekê de cîbecî bihê kirin. Diçîn heta eger sibey rojê Kurdistan rizgar bû, hilbijardinek hat, wê hilbijardinê de her hizb wek nav Ku pena bo xelkê bir xelkê deng da dê hingî derdikeve kîş hez xwezim min dît hingî ew ehzabê ku dixwaze bi şêweyekî dike ji be xelkê rey da û bila ew be. Ew demokrasiye. Boye ema dibe binê berçav bêtin. Naxwazim navê hîç layenekê bînim ema bi kurtî ez winê dibêjim ku siyaseta rojhelat ya niha Ewe ye. We ya dahatî jî dê ewe bî, ya çoyî jî her ewe bû. Dixaletnekirin li parçên dîke ye Kurdistanê. We mumkin e qebûl jî bikin, mumkin e ne. Qebûl jî nake hîç layek dixaletê bike. We nirxa wî jî me daye, mumkin e bihê dan jî. Spas. Gelek spas. Keke Rostam gotinekî dawî ez bêjim ew ê jî Li ber ew ku te şarezayiyekî zêdetir ji vê navçeyê vê deverê heye. Ya rast şevê din li dengokê dengobasên beşên farsî de navê beşekê gotin ku ez navê wê nayînim. Yekek li wan şehrê Rojhelatê Kurdistanê gotin ku ku yekek li wan aliya bûye ku here dawiyê de hereket kiriye. Here dawiyê de xwepêşandan û nerazîbûn xwe nîşê da bi awayekî bi xwe hed dizanin û xwestine wisa kirine. Lê pêş de dengok wisa hebû ku her vê derê, vê deverê hinek aliyên bi dewletê re caş bi kirêgirtî ya ew navê taze çekdarên xwecî ewana pêşiya xelkê digirin û hemberê xelkê didekevin, xelkê didine nasîn, muşkila xelkê re çêdikin. Tu zanî ew ew devera hinek pirsgirêkê xwe hene tew ew mirovê dewletê. Dîtinê te vî alî de çi kin û bo ewan bo ew kin ewan pirsgirêkana çareser bikin çawa bo meselê diçin? Kerem ke. Ewa ku rast e mumkin e me li me pê we muşkileyek min peyda kir ha? Na, dengê te baş e baş e. Klosekê ketiye ser Quran ez baş nizanim. Bi kurtî ew hindek menatiq hene ku li vê barê we em ew kin. Hindek menatiq hene ku li Kurdistanê de em bi Kurdistan dizanin û neteweyekî dike jî mumkin e bi navê xwe bizanin. Û li bernama hemû ehzaban de jî ew ye ku tarîxen, ferheng û kultur û çi zanim aborî û we hinde cara jî eger negeşne çi netîceyê li wê şehrê yan li wê gundî yan li wê bustanê mumkin e pena bibin bo dengê xelkê. Ya dîke ew ye ku Layenekî dîke yan hindek çekdarên dîke ku behs tête kirin caş yan xwefiroş yan ew ê ku dibêjinê de çekdarên dewletî bi her nav û nîşanek ve usûlen navenda ehzaban jî ve xwedê Hizba Demokrat jî çendî sal berî niha û îro rojê jî ya baş ew ye ewan êdî gehiştine vê qenaetê ku heddê eqel bo duwaroja mal û xêzanê wan jî be. Bo kur û kiçên wan be. Bo vê hindê bikarin sehmek li wê înqilabê de hebin, digel netewa xwe bikevin, digel derûcînarê xwe bikevin, ew ye ku baştirîn tişt ew ye ku çekên xwe dabinên bêhne na refên gel û digel xelkê xwe dabin, digel axa xwe dabin, digel netewa xwe dabin, digel bîr û hizra netewa. Ewa ku dibêjinê de Bi kurtiya gelê me jî rabe digel hemû derûcînarê xwe de be baştir be. Tê de biçe eger qirar bî tê de biçe. Bi kurtiya we heye. Ew baştir e. Dena sibey rojê هیچ حزبek heq niye filan çekdar bigire û bikuje yan mehkeme bike. Hingî qanûn heye, dadgeh heye, her kesekî bi pê perwenda xwe dibe biçe dadgehê de. Kese şikayet lê hebû dadgehê de bi şêwa çarçewa qanûnê de ewane bêhne lêpirsîn û seza bêhne dan yan yan bêhne azadkirin ewa ku bêne bêne tebri'ekirin. Boye li wê barê we înqilaba yan şorişa îro rojê li hemû navça de zor diqet tê de tête kirin. Gel bi xwe rehberiya xwe dike û bi xwe tê meydanê. Her kes bêje ez im yan nizanim çi ye, gel bi xwe bersiva wan dide. Li xwepêşandanê de bersivan dide, li sloganan de bersivê dide, li helkirina ala wan bersivê dide. Bi kurtî diyar e êdî reng diyar e. Eger nav jî diyar nebe reng diyar e. Boya li vê barê ve hîviya me ew ye em bikarin hemû yek deng û yek reng û yek dil û yek netewebûna xwe biselmînin ve bikin bişên yan bikarîn vê derfeta hatiye pêş. Vê derfetekî tarîxî ku hatiye pêş. Bi şehîdbûna Jînayê we paş Jînayê nêzîk bi nêzîk bi 60 û xurdeyek şehîd li Kurdistanê we bi sedan şehîd li seraserê Îranê hebûna Kurda hatiye selmandin ve Kurde paş Komara Îslamî wekî Kurdê îro rojê li ser naxin çimkî Kurdek tê de xwendin azadîxwaz e. Mafxwaza ve debî mafê bi resmî bê nasandin. Boye li vê barê ve me şik û guman çi tê de niye û serkeftin jî misoger dê bî inşallah. Gelek spas rêzdar kek Rustem Cihangîrî berpirsê çavdêriya Hizba Demokrata Kurdistanê Îranê ku di di demekî zêdetir ew dema ku me danî bû bi me re bû li ber ew ku gotûbêjekî xweş û xamanî bû bi hev re em xizmet hebûn û te ew dema da me gelek spas mandî nebî. Keko ez ê bisekinim eger gotinekî te hebe tiştek me bas neke tu hez kî bas kî kerem ke em ê bernameyê bi dawiyê bînin. Hêviya min ew ye hin ji hel li karûbarên xwe de serkevtî bin û ez daxwaza lêborînê li gelê me dikim yan li bînerên televîzyona te dikim ku eger Min nekarîbe tiştên xwe bi şêweyekî baş yan bi dilê wan tefhîm bikim bibêjim. Lê wê barê ez daxwaza lêborînê dikim. Hêviya min em hemû pêk be li yek senger de li jêr yek ala de bigihîjin bikarîn mafên gelê xwe wergirîn û bigihîjin bi wan awatan ew ê ku sedan sal e Kurd canê xwe pê dike û bav û bapîrên me ew kule gel xwe birine bin erdî. Hêviya min saxî û selametiya we û serkeftina we ye. Her hebin. Gelek spas ji dibara destê te neyêşe. Gelek spas bo ku ew barodoxa hesas û taybetî de te ew dema da me. Ji xwe gotin bi te re ber wêndê xweş e, ber wêndê tu zêde xweşewîstî li ber ew ku tu gelek xwe û xamanî û qisê xelkê û gelî û gelerî qise dikî û wisa gotina dibêjî û mirov hez dike zêdetir guhê xwe bide te. Destê te neyêşe û her bijî gelek baş bû, gelek berfireh û xamanî bû. Her bijî û serkeftin. Mala we ava be. Bijî spas. Serê min şeva we xweş be. Her bijî şev xweş, dem xweş gelek spas. Pînerê rêzdar ez dizanim pirsgirêkekî me yê teknîkî hebû li Facebookê de li yekek li wan bername ku em dibêjin li hemşa bilav dibe vî bi vî şîveyê neda bilavkirin li ber ew ku li ber ew bardoxa taybetî ve taybet rewşa kek Rûstem me hez nekirin programê bisekinînin çun bo ew ku em ew ê bernameyê biz berdewam bin gere me program sekinandiba dubare dest pê kirin me hez nekirin wisa lê bê biborin Bo ew bernameyê din em ê hewl bidin ew pirsgirêka dubare nebe. Tevî rêz û silav bo canê paqijî gir şehîdên rêya rizgariyê Kurdistanê spas û silav bo xelkê me li Kurdistanê û xelkê ku li meydanê de û qehremanana spas bo hemû vê rêzdar heta bernameyekê din her li xweşiyê de bin.